Belê temaşevan hêjan ha ji Kobanê rojnamevan Baran Misko bi rêya telîfonê bi me re ye. Dem baş Baran. Dem baş. Belê niha li Kobanê çi heye? Kobanê îro ji danê nîro da saet 12 de heta ana şerekî giran û bi hemû çekên sivik û giran berdewam e li alê başûrî Kobanê û li alê Kobanê rojhilatî Kobanê û bi rastî jî heta ana îro piştî pênc rojan ku belaferokan bi ro lêdan li cihê DAIŞ nekiribûn. Îro heta ana şeş caran cihê DAIŞ bombebaran kirine di navçeyên taxa Kaniya Ereba û Mikselê û li kolana 48an û kaşê Miştenûr jî û pêşmerge jî heta ana bi sewarîx Katyoşa û Grad davêne taxê Kaniya Ereban û Mikselê yê ku DAIŞ tê de û şer bi çekên sivik jî li rojhilatî dibistana reş ya Mehdesê li wê de şerekî giran berdewam e û li kolana 48an ji nîvî û rojhilata a 48an li wê de jî şer berdewam e û li derdora taxa Sînaa bi van navçeyan şer berdewam e û danê esir li başûrî Kobanê li hêzên pêşmergan bi roketên Katyoşa Ev niha jî roketên Katyoşa davêne gundê Minazê û gundê Gurmet ana jî bi roketan pêşmerge hêzên pêşmergan davêne wa gundan e. Belê Baran, ew koçberên li ser sînor hîn tûşî êrîşan ji aliyê çekdarên DAIŞ ve dibin? Ev roja hefta ye kesên li ser sînor û bi taybet ê rojhilatî Kobanê otombêlê wan dîsa îro dîsa DAIŞ otombêlê wan biribûn. Yanî bîtir DAIŞ ana otombêlan dibe û topên hawinan jî îro şeş heft topên hawinan hatine girê Til Şeirê li wan koçberên ser sînor neketin lê li nêzî wan diketin ti ziyana xwe heta ana tinebû lê bi rastî rewşa wan di xeterê de ye, aloziya de ye û ji ber îro jî yanî gor ku xuya dike vê şer giran be ye. DAIŞ îro dîsa mal dişewitandin, cihê xwe diguherîn. Yanî îro heta danê sibe siye şer giran be ye û yanî DAIŞ jî îro wek daxuyanî derxistiye ku em ê îro êrîşine mezin bibine ser Kobanê ji Mimije û ji Cerabûsê de jî hêzên xwe tû bi hevdê kiribûn û ku êvarê bîne Kobanê ew hêza xwe. Hêzên Kurdî jî li vê de jî ew jî divê em ke yanî îro lazim e şerekî giran berdewam bikin. Belê Baran, li gor zanyariyên te çi qasî DAIŞ nêzîkî we xelkê li ser sînor e? DAIŞ ji alê başûr de dora sê kîlometre heye û ji alê rojhilat jî ew ji alê rojava de jî ew jî dora sê çar kîlometre heye. Yanî topên wan a hawin tên ne van diketin sera derbasî bibin. Yanî ku topan davêje pir caran top 500 metrî li bakurî bakurî ev kesên ser sînor diketine. Lê bes top heta ana nêzî wan dikevin di nav wan de ti top neketine û heta ana îro ti ziyan wana çê nebûne. Lê ev kesana kîjan kîjan demê be kîjan deqê be muhtemel e top di nav wan de bikevin û ziyanê beşerî û kuştî û şehîd di nav wan de çêbin. Belê, derbarê rewşa xelkê Kobanê di hundirê Kobanê de çawa ye? Walla îro bi rastî vê îro şeveke giran û dirêj di ser wan re derbas bûye ji ber îro wek ezmanê Kobanê giş bûye dûmana reş e û topên hawinan tên li bajêr dikevin xelkî di hundir bajêr de pir bûye ji ber wê dîsa aîlan tê dikeve nav bajêr. Lê rewşa wana di alî xwarin û vexwarinê de hîdî hîdî baş dibe, lê bes di alî topên hawinan de bi rastî heta ana alozî heye û heta ana topên hawinan tên li wan dikevin û birîndar çêdibin û yanî em heta ana weke emaneteke 100% tune ku ev kesana wan Kobanê lê ev kesana di Tirkiyê de tên ji ser rewşa binêrin ku rewşa Tirkiyê ji a Kobanê hundirê bajêr xerabtir e ew wan Belê ji Kobanê rojnamevan Baran Misko gelek spas ji bo zanyariyên te.